Merheba. Bersiva te rast û diyariya te ji bûza Helebî ye. Te te rast got, kerem bik. Ez yanî ser bêm çi? Kerem bik xaltikê. Ev diyariya te ye. Eh. Kerem bik. Ha. Saet xweş. Ahlen sahlen ser çava. Mehmûd çima meşter digot derket dernediket? Fedîk. Te fedî dikir. Û ana? Bînerên hêja îro jî em waran bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê bi me re bin. Em dakevin nav kolanên Dirbêsiyê. Çend kes bibînin bêguman wan bi ser bixînin jî bi me re bin û vê vîdeoya hanê heta dawî jî temam bikin. Merheba. Ahla wsehla ser. Çawa yî? Sax elhamdulillah çawa yî? Baş im gelekî spas kar te nas bikin. Ez navê Mîsra yî. Tu ji Dirbêsiyê yî? Erê ji bajarê Dirbêsiyê. Meha rojiyê çawa derbas dibe? Walla xweş derbas bi elhamdulillah erê walla. Belê ji xwe em hêvîdar in heta dawiyê ji vî şekilê xweş derbas bibe. Em ê pirsekê ji te bikin gote bersiva rast da em ê diyariyekê bidin te. Pirsa me dibêje lîst lîstgeha mel'eba Şehîd Heysem Kuço li kwî de ye? Qamişloyê. Bersiva xwe tekîd dike. Ez dibêjim eh. Bird wê de. Wallahî ez ên qey li Qamişloyê. Tu çûyî wê dera? Wallahî min pê bihîstî bes ez neçûm hîna. Tu neçûyî. Belê ji xwe bersiva te rast e diyariya te ji Dirbêsiyê fêm kerem bik. Saet xweş. Sax be Rebbî Xwedê ji te razî be sax be. Merheba. Merheba. Tu çawa yî? Ez baş im. Navê te çi ye? Yûsif. Tu ji Dirbêsiyê Yûsif? Eh. Yûsif tu ji lîstikê hez dikî? Eh. Ji min navê sê lîstokê ku hûn pê dilîzin bêj. Em çavgirtinê dilîzin û berradûnê û Ma yek? Ma çi em bi tipê dilîzin. Tipê. Hew. Ji bilî wê tu tişkî dê nalîze? Na. Belê ji xwe bersiva te rast e. Ev sê lîstikên gelkî xweş in û diyariya te ji xwaringeha Cûdî Kerem bik. Saet xweş. A te xweştir. Sağ ol. Merheba. Ehlen wsehlen. Çayê xeltikê çi halê te ye? Sax be. Meha rojiyê çawa derbas dibe? Elhemdulillah baş dixwedê. Xwedê bike navê te çi ye xeltikê? Zekiye. Tu ji Dirbêsiyê yî? Xeltikê zê pirsekê ji te bikim. Ku te cewaba min î seh da min zê xelatekê bidim te. Ê Xwedê ji te. Pirsa min dibêje lîstgeha Şehîd Heysem Kuço li kwî de ye? Ê lawo. Mel'eb, mel'eba Şehîd Heysem Kuço li kwî de ye? Ez ê ji xeltîka xwe niha bipirsim. Pirsa wê Ê lawa welleh navê me nebihîstiye. Ka ez ji te re di nava navê du bajara bêjim û tu bê meselen bê veya hanê. Tamam wek xeyarata. Çîk dayî ser min. Tu dibêjî li Qamişlo ye ya li Hesekê ye? Qey li Qamişlo. Ekîd. Ekîd. Bersiva talî. Qey. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te ji kampanya Şêx Kerem be. Saet xweş. Sax be. Xaltîkê tu çawa ye? Baş im bira tu sax. Çi halê te ye? Baş yarê Xwedê birakê te bê. Baş îdareyê xizim. Xaltîkê min navê te nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Cemîle. Ji Dirbêsiyê ye? Eh. Em ê pirseke ji te bikin xaltîkê gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje pirtûka yan jî em vê pirsê ji te bikin. Cara yekemîn ku Kurdistan bû du perçe, di do ne çar, we hanê di kwî de de bû, di kîjan peymanê de bû? Wala keçika min welleh nayê bîra min ya Rebî hê. Ez ê di xeyar ez ê alîkariya te jî bikim. Ê de yala. Tu dibêje di peymana Qesra Şêrîn ya Sykes Pîko? Ê wala carna qal dikir digo eva ana te go. Qesra Şêrîn. E. Ekîd. Ê wala werê digotin. Teyî ve sewal dikir ji me re werê digotin xîsa. Belê ya dê ji xwe bersiva te rast û diyariya te ji kampanya Bîrikmê. Sax be yarê. Saet xweş. Merheba. Baş. Çi halê te ye? Navê te çi ye? Mehmûd. Mehmûd çima meşter digot derket dernediket? Fedîk. Te fedî dikir. Û ana? Te ana nema fedî dike hew. Hew yanî te te rû ser me stend. Tamam hûn dê pirseke ji te bikin. Ku te bersiva rast da min ez ê diyariyekê bidim te. Tamam? Çi? Tu deri dibistanê. Tu nar anka te ji min got tu deri. Tu deri medresê. Refê çendayê sefê çendayê? Sisê. Mehmûd ez ê tu a dera kurdî erebî? Erebî. Ha deri zimanê erebî tamam. Ez ê ji te re gotinek kurdî bêjim te ji min re bike bi erebî. Depe bi erebî çi ye? Loh. Maşallah tu jê hatiye te ji ku zanîbû? Mana lakiya pêm dixwîne ez pêr dixwînim. Ha tu jî pêr kurdî û erebî dixwîne. Belê Mehmûd bersiva te rast e û tu lawikekî jîr û jêhatî û diyariya te ji kampanya Roj kerem bik. Saet xweş. Belê. Merheba. Ehlen selamat. Çawa yî çi halê te? Sabê çawan ê? Baş in gelekî spas im. Karin te nas bikin? Ez Radim ji Qamişlo me. Ji bajarê Qamişlo ye. Xalo me pirseke ji te bikin. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Ji xwe pirsa min jî girêdayî bajarê te ye. Pirsa min dibêje lîstgeha Şehîd Heysem Kuço li kû de ye? Li Qamişloyê. Tu bersiva xwe tekî dike? Ji xwe me jî xwestim alîkariya te bikin Tu sax bê, Xwedê ji te razî bê. Sax bersiva te rast e xalo û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş. Saet xweş. Memnûnê te me. Saeta we xweş. Merheba. Ehlen û sehlen. Tu çawa yî çi halê te ye? Wala elhamdulillah sax bin baş in elhamdulillah sax bin. Navê te çî xaltikê? Navê min Zergayê. Ji Dirbêsiyê yî? Erê wala tedî mala me berê li gund bû û ji anha me hatin Dirbêsiyê. Li ber vê tavê rûniştî xuyayê wilo bi te xweş hatiyê meha rojiyê yê. Ey Xwedê baş elhamdulillah di qadê dinya hênik Xwedê dimeşi baş xweş rojiya xwe em digirin. Erê ez nerihetim jî bi Xwedê digirim. Elhamdulillah. Ya dê kam ê pirseke ji te bikin gote bersiva min rast dam zê diyariyekê. Erê. Gote bersiva rast neda min te îro bi mezûn biki ser fitara xwe. Ehle û sehlen, ehle û sehlen. Fitara te çi ye? Bi Xwedê ez nizanim ez çê nakim fitarê. Layê min li jorê ew ji mir ji me çê dike û ji ez derim hema ser rûdinêm ez dixwim. Erê. Ê me te îro ji lawkê xwe re bêj bê mêvanek me heye. Ehle û sehlen. Ehle û sehlen ser. Wey tu sax bi xaltikê tu sax bi Rebbê. Xaltikê pirsa min dibêje peymana ku Kurdistan kir du perçe. Navê wê peymana hanê çî kir du perçe ne çar perçe. Du perçe. Ma berê çar bû. Destpêkê kirin du perçe, piştî wê kirin çar perçe. Aywa ê. Navê wê peyman wê îtîfaqiya hanê çi bû? Ê bi Xwedê veye ez nizanim. Ka ez alîkariya te bikim. Ê ez nizanim veye wele ez nizanim. Ka ez ê di nava ji te re bêjim û tu yekê hilbijêr. Tu dibêjî peymana Qesra Şêrîn ya Sykes Bîko? Ê bi Xwedê vaya yanî ser mir neçûyî û me yanî me ez Kê navê min Şêrîn e. Çima te ewil nabêjî? Ê Şêrîn he. A Qesra Şêrîn. Ben Şêrîn, Qesra Şêrîn he. Tu bersiva xwe tekîd dike. Ekîd. Ê bi Xwedê. Dê ekîd. Va me alîkariya xelkî kir. Arê arê ekîd. Bersiva te rast û diyariya te ji Bûza Helebî ye. Te te rast got. Kerem bik. Ez yanî ser bêm çi? Kerem bik xaltikê. Ev diyariya te ye. Eh. Kerem bik. Ha. Saet xweş. Ahlen sahlen ser çava. Merheba. Ahlen û sahlen ser çava. Çawa yî çi halê te yadê? Baş elhamdulillah saxiya we derdê min sax bên Xwedê we bistrînê. Wey sax bi navê te çi yadê? Navê min Xalî. Tu ji Dirbêsiyê yî? Na wela serê kaniyê min yadê. Tu serê kaniyê tu li vê de kar û dinê. Erê la em reviyan em di vir den xaniyê birê min den welleh. Rewşa we li vê dika çawa yî xweş î çawa? Xwedê ne tu hal ne şixul hey ne kar hey. Em hêvîdar in ku rojekê hûn vegerin mal û milkê xwe û li cihê xwe rûnên. Ya umeta Muhammed gişî la û xelk giş. Amîn Xwedê. Amîn. Ya dê ka ez ê pirsekê ji te bikim. Gote bersiva mîras da min ez ê diyariyekê bidim te. Ji mir navê sê gundê li ser riya Dirbêsiyê û Serêkaniyê bêj. Ekîd tê zanibin. Sê gund a. Sê gund ê û gundê nêzîk Elok û Mirêkîsê û çîk navê çî? Gundê Erebeyê ew jî nizan navê ji bîra min çi ye Esediyê. Bersiva xwe tekî dike. E. Dahr el Ereb jî heye. E Dahr el Ereb jî heye. Fermanê heye. Tealik heye gelek hene gund gelek hene. Te yê te got sê nave. Erê ev sê. Ê evana gelek hene terî heya me re tê. Em tim dihatin vê rom diçûn û serê Ji xwe bersiva te rast û diyariya te ji xwaringeha Cûdî kerem dik. Saeta te xweş be. Ahla û sahla ser çava re. Bînerên hêja îro jî me pirsê xwe kirin û me xelatê xwe dan xelkê navçeya xwe. Bêguman em ji bona we dibêjin gelekî spas ku ta vê keliya hanê we li me temaşe kiriye. Em ji bona we dibêjin li benda me bi sibe bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê ta vê keliyê bi xatirê we.